Bismillahirrahmanirrahim. Gotinên Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem. Ez son dixwim bi Xwedê mirovek bi sayate were îmanê ji te re ji devên sor çêtir e. Ji Qur'ana pîroz ayetek be jî teblîğ bikin. Hûn dikarin ji qiseyên Benî İsraîliyan jî bibêjin. Kî bi zanebûn li ser navê min derawan bike, bila ciyê xwe di cehennemê de hazir bike. Ki ji bo ilm bi dest bixe bikeve rê, ê Xwedê rêya cennetê jê re rehet bike. Wextê mirov dimre ji xênî van sê tiştan emel tê birîn. Sedaka cariye, ilmê xel jê feyde dibîne û lawê ji mirov re dua dike. Xwedê rûyê wî kesî mübarek bike, spî bike ku tiştê ji me sah dike bê gorandin ji xelkê re teblîğ dike. Zaf hene ku jiyê sah dikin çêtir fêm dikin û tiştê ji wan re tê teblîğkirin çêtir dikeve serê wan. Jiyê zana tiştekî were pirskirin ew jî cewab nede, ê roja qîyametê devê wî were morkirin. Yê ilmê ji bo riza Xwedê bes ji bo menfaeta dinyayê hîn bibe, roja qîyametê bêhna cennetê jî nas tîne. Kî ji we li ser min salat û selam bîne, Xwedê jî dê 10 carin rehma xwe lê bike. Yê li ser min zeftir salat û selam tîne, ê roja qîyametê nîzêktirê min be. Gora min qebra min nexne ciyê îdê, li ser min salat û selam bînin. Hûn li kur bin jî salat û selama we ê bigîje min. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقطع به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك.